Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammed ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bi navê Xwedayê dilovan û mehrîban, guhdar û temaşevanên Boyer FM. Silavê Xwedê li we bin, ev dem û hemî demê we xweş bin. Ez Mela Ebdulkerîm rojane ez ê bi we re bim gel bernameyê we Çirûskên Rojiyê. Em her ro bi we re mijarekê gengeşe dikin, nîqaş, û hûn li me temaşe dikin li ser ropela Facebookê ya Ezgeha Boyer FM, Radyo Boyer, û hûn li me guhdar dikin li ser pêla FM 103.5. Ê bixwazê tevlî me bibe ser nemra erdî 429 101 û di riya WhatsAppê re li ser nemra 093 82 80 81 4. Yê li me temaşe dikin ji dervî welat li ser weşana zindî Bûyer Erebî û Radyo Bûyer hûn karin pirsa xwe di riya komentekê re te'lîqekê re hûn ji me rê ji me re rê bikin û înşallah em ê bersiva we bidin. A niha beriya em derbasî mijarê bibin navberek û ez li we divegerim. Dîsa bi xêr hatin temaşevan û guhdarên Boyer FM. Demê we xweş bin, Xwedê Teala rojiya we û taeta we û heyva Remezanê ji me we tev de qebûl bike înşallah Teala. Û Xwedê Teala arîkariya me bike ku em heyva meha Remezanê em bi dawî bikin bi taet û bi îbadet weke ku Xwedê ji me xwestî. Em îro xeleka me îro di silsîla adaba de bi navê El Adab û Sadaqa. Taban sadaqa girêdanek wê qewîn heye bi mesela rojiyê re. Pêxember aleyh selat weselam dibêje kane ecweden nas yanî ji xelkê hemikî mertir bû, kerîm bû. Digo kane ecwed ma yekûnu fî Ramadan. Û ji hemê wextê salê bêhtir di Remezanê de merd bû û kerîm bû û sexî bû û destê wî vekirî bû ji qenciyê re û ji sedeqata re. Fe fedla sedeqata û dewra sedeqata di Îslamê de gelkî heye. Xwedê Teala ji me dixwaze ino em Xwedê dibêje me wesari'u. Bibezin. Wesari'u ila mexfiratin min rabbikum we cennetin arduha es-semawatu wel ard. Xwedê Teala ji me xwestiye ino em infaqê bikin. Îro Pêxember gotiye aleyhi salatu weselam tasaddaqu qeble en la tasaddaqu. Yanî îro hûn karin nefeqê bikin, hûn karin sedaqa bikin, rojek wê werê hûn nikarin sedaqa bikin. Em ê mihtacî wê sedeqê bibin ji ber ku roja qiyametê teamul ne bi dirhem û dînara û ne bi wereqê ye û ne bi dolar û euro ye we innema bi hesenata ye. Fe em ê her her însanek ji me wê mihtac bibe ku sedeqekî hema sedeqek dabê belkî ew hesenatê wê sedeqê wî xilas bikin belkî ew wî înqaz bike ji agirê cehenemê. Ji ber wilo pêxember dibêje eleyhî selatû weselam Gotiye, Ittaqun nara welew bi şiqqi temra. Xwe ji agirê cehnemê bikirin welew bi bi qetek xurme, bi nîvê bi nîv bi nîvê xurmekî. Ya eyyuhellezîne amenû enfiqû mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye yewmun la bey'un fîhî we la xulletun we la şefa'eh wel kafirûne humuz-zalîmûn. Îro enfaq bikin, Ya eyyuhellezîne amenû enfiqû mimma rezaqnakum. Yanî ino ew nefeqa ku tu didê jî ew ji rizqê ku Xwedê daye te. Te ne te ne şetareta xwe aniye. Û ew sedeqa ku tu bikê ew ji te re dimênê. Ew ne naçê, ne wilo pûç diçê. Welakin ew sedeqa ku tu îro tu didê, tu dixê destê feqîrekî de, zanibe ku ew sedeqa ku tu didê beriya bikê bikevê destê ê feqîr de, dikevê destê Xwedê Teala de. Inneha teqa'u minallahi fî mewdi'. Dikevê destê Xwedê Teala de beriya bikevê destê feqîr de. Fe wilo hesêb bike ino wextê ku te sedeqê te didê yanî heqîqeten te bêje wele ew pere çûn heqîqeten ew pere man. Ew pere te ji xwe re kire benkê de, benka Xwedê Teala de, benka îlahî de. Benka roja qiyametê de. Ji ber wilo Pêxember aleyhî selat we selam ser mesela sedeqê û infaqê dibêje carekî ji malê derketiye dibê debîhek li malê hebû sewalek gotiye ehlê malê gotiye wana bigurênin û qet bikin û bigerênin goştê wêna biwez'ênin. Dibê wextê vegere heye ji mizgeftê gotiye ka we çi kir? Gotiye ya Resûlallah zehebel kul we beqiye lehmul ketif. Dibê hemû çû me hemû wezand illa li ew goştê ketif pêxember hijê dikir aleyhî selat weselam. Got me ji bo te ew hişt. Pêxember aleyhî selat weselam xwest mefhûmê we ji sedeqê re biguherê. Ino tiştê ku tu dixwê ew diçê. Fe dibêje dibê hedîsê de dibêje Ibnu Adem dibêje malî malî dibê malê min malê min dibê di bakinê de melaîket yan Xwedê di bakiyê de dibêje we hel beqiye min malîke illa ma ekelte fe efneyte we ma teseddaqte fe ebleyte we ma lebiste fe ebleyte we ma teseddaqte fe ebqeyte. Ew sedeqa ku tu didê, ew tenê ji te re dimênê. Ya ku tu bixwê û tu li xwe bikê, ew xwe dibê xwarin, dikevê zikê te de wê derkevê. Çû. Ew cilka tu kevin bikê, çû. Ema ew sedeqa ku te da, ew na naçê. Ew wê ji te re bimênê. Fe Pêxember aleyhî selat we selam gote wana, Go nebêjin, Zehebel kul we beqiye lehmul ketif, bel beqiyel kul we zehebe lehmul ketif. Ew goştê ku we ji malê re hişt, ew ê bixwin. Taban ew jî sedeqe ye. Ana Pêxember dibêje aleyhî selat we selam ji bo xatirê şaş newê fêm kirin, gotiye xeyru sedeqetin sedeqetun tada'uha fî femî ehlîk. Ew bihadel mane, mana hedîsa Pêxember aleyhî selatu weselam ew kema qal. Fe ew başê sedeqa ku ew sedeqa wextê ku insan bi mane ku ji ehlê xwe re neqenc bê, ji dê û bavê xwe re neqenc bê, bi kêr newê ku nefeqa zarokê xwe biemnênê û û û bi kêrî dê û bavê xwe re ku xêra ehlî tê de nebe, mane tu xêra kesî tê de nîne. Mane ne ev e. Welakin em ême em bes em ji xwe re dixwazin. Em bes em bêjin em ê bixwin û em ê vexwin û em ê li xwe bikin û em ê bicexênin pê. Welakin heya me ji sedeqa nîne. Ma eno heqîqeten însan roja qiyametê bi hacetî wê sedeqê ye. Fe Xwedê Teala şebehandiye ew kesê ku sedeqê dikê weke Ê cotkar, ê muzare ku diçê libek genim e, libek hebek e, libek e tavêjê erdê, ew liba genim dibê şetla, dibê giya. Ew geya heft sumbil pê ve çêdibin. Her sumbulekî sed lib genim dikeviyê de. Fe Xwedê Teala şebehand ê ku nefeqê bike, sedeqê bike weke viyê cotkar. Meselul-lezîne yunfiqûne emwalehum fî sebîlillah kemeselî hebbetin enbetet seb'a senabîle fî kullî sunbuletin mî'etu hebbe wallahu yudâifu limen yeşâ wallahu wâsi'un alîm. Fe wextê ku tu sedeqê dikê Heqîqeten wek me gotî tê dixê benka Xwedê Teala de. Heta Xwedê Teala di ayetka Quranê de dişebihênê ino ê ku yanî sedeqê bikê weke keeno deynekî bi Xwedê re dikê. Haşa Xwedê ne bi mihtacî me ye ku em bi deyna bidine Xwedê. Welakin Xwedê wilo şebihandiye, Xwedê gotiye Men zellezî yuqridullaha qerdan hesena feyudaifehu leh feyudaifehu lehu ad'afen kesîre. Fe wextê ku tu didê, Wallahu yeqbidu ve yebsutu ve ileyhi turcaun hûn ê li Xwedê vegerin, fe ew sedeqa ku tu didê ew li cem Xwedê dimênê. Wê roja qiyametê ji te re bibê nûr, ji te re bibê rehnayî, ji te re bibê ferehî di di tirba te de. Tirba te de wê bibê ferehî, wê bibê rehnayî. Di cinnetê de, di roja qiyametê wê ji te re bibê cinnet, wê bibê neîm, ew sedeqa ku tu dikê. Pêşberû li weke ana çawê hedîsa pêxember jî aleyhî selatu weselam dibêjê, dibêjê dibê her însanekî di bin siha sedeqa xwe de ya roja qiyametê. Taban ji fedla sedeqê hingî ku ecrê wê li cem Xwedê mezin e, dibêjê tutfi'u ghadaba Rebb roja qiyametê wextê ku îbad têne heşrê û têne ber hîsab Xwedê Teala li ehlê. Kufrê û ehlê xezebê hatiye hatiye xezebê. Fe fe dibêje wextê ê ku muteseddiq bin dibê ew sedeqa henê tutfi'u xedeba Rebb. Yanî sedeqetu sir xaseten sedeqa sir ya ku tu bi dizî ve didê. Ne ji bo riyaîkê wele ji bo xatirê xelk bêjin maşallah filankeso çiqa merd e filankeso sedeqa dike ne ji bo wilo. Ez ne ji bo navê xwe dikim, ne riyaî ye, ne sum'et e, ne mufaxere ye, ez ne ji bo dinyayê dikim û ne ji bo adetê ez dikim, welakin ez ji bo Xwedê dikim, fe ew ew sedeqetu sir dibê tutfi'u ğedaba Rebb. Ji fedla sedeqê wextê ku însan sedeqê dike û tê roja qiyametê û însan timam di mewqifê heşrê de û wek pêxember gotiye aleyhî selat weselam rok nêzîkî serê xelkê dibe û her yekê di xwêhdana xwe de ye gorî emelê xwe. Hinek heta gwîzekê, hinek heta kabokê, hinek yanî xerq dibin di xwêhdana xwe de. Dibêje ê xwediyê sedeqa, xaseten sedeqa sir, dibê di bin seha erşê Xwedê Teala de ne. Pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Seb'etun yuzilluhumullahu fî zillihî yewme la zille illa zilluh, gotiye ve reculun tasaddaqa bi sadaqatin fe exfaha hatta la ta'leme şimaluhu ma tunfiqu yeminuhu ve la yeminuhu ma tunfiqu şimaluhu. Ji fedla sedeqê ino te dûrî agirê cehnemê dikî. Ji ber wilo pêxember gotiye aleyhî selat weselam, Îttequllaha welew bi şiqqî temre. Yanî bi nîv xurme be yanî tiştekî çûçik, besît. Yanî daîmen mesel tê mesela xurmê çima yanî mesela xurmê? Ji ber ku ehlê Medînê hingî meşhûr bûn bi xurme. Yanî xurme yanî weke dibê ecwedil enwa dixwarin. Ema new'ê yanî ne baş belkî new'ê ku an em dixwarin wa dida haşa dewarê xwe, dida sewalê xwe, dida heywanatê xwe. Fe fe îzen yanî bîmane gelkî yanî mutewefir bû, gelkî zehf bûn xurme. Fe ji ber wilo yanî ino ew xurme çi ye? Ew xurma wilo zehf yanî tu nîvê wê bidê Tu xwe pê ji agirê cehnemê dikirê. Tu xwe pê dûrî agirê cehnemê dikê. Ji ji fedla sedeqê ino wek me gotî her însanek tê di bin seha sedeqa xwe de ye roja qiyametê. Dibê weke ewrekî sere dibê sihik wextê ku xelk hemil ber tavikê ne û li ber herareta tavikê ne. Tiştekî ecêb ino sedeqa hûn pê zanin îlaca nexweşa ye. Sebeba sebebê şîfayê ye. Sedeqa sebebê şîfaya însan e. Nexweşekî te li malê hebê Pêxember aleyhî selatû weselam gotiye, Dawu merdakum bis-sedeqa. Nexweşê xwe derman bike bi çi? Bi sedeqê. Fejber wilo gelek çîrok hene belkî wext nîne welakin gelek halat me me dîtine û me his kirine û me xwendiye ser ino yanî nexweş bûn belkî emeliyatê giran ji war lazim bûn heta muhleta meselê iltîhabata we herin sedeqe kirine subhanallah Xwedê Teala ew sedeqe ji war kiriye şîfa û bi hewcetî emeliyata nebûne û Xwedê Teala şîfa ji war re nivîsandiye. Vegerahene cem textorê xwe, textorê wa dimê ne ecêb me yî. Dibê ev tehlîl ne ê te ne, dibê wellahî ê min in, min tehlîl ew tehlîl girtiye. Fe dibêje ecîb e yanî ew nexweşî li cem te çûye. Yanî ev halatin çêbûye yanî halatin waqiî. Îden Yanî însanê ku nexweşek wî li malê hebe û îmkaniyatê wî hebin ku sedeqa derxê bi niyeta ku Xwedê Teala nexweşî wî na şîfa bike, înşallah wê Xwedê Teala şîfayê bişêne. Taban sedeqa sebebê yanî ino însan dikê cinnetê de û dibakine wî însanî dibê udxulil cennete min babi sedeqa ji ber ku Heşt deriyê cinnetê ne. Her derîk bi navekî ye. Meselen Babu Sedeqa heye, Babu Selat heye, Babu Er-Reyyan heye, Babu ew ê ku însanê bi rojî di we inne fil cennetî baben yusemma Er-Reyyan la yedxulu minhu illa es-saimun. Fe ew deriyê Reyyan ji ehlê ehlê rojiyê re ye. Di Babu Sedeqa ji ehlê sedeqat e û ji ehlê zekatê re ye. Û hekeza her derîk ji ehlê wî tiştê ku tu bi wê qenciya ku tu dikê. Ji xeyrî wilo sedeqa wextê ku însan didê subhanallah tiştekî sirrekî îlahî di sedeqê de heye. Însan re'sen wilo mirtah dibe. Însan wilo rehet dibe. Wextê ku tu wilo sedeqekî te dê fe wilo tuma'nîne çêdibe, weke dibe înşîrahek çêdibe. Fe ji ber wilo Xwedê Teala gotiye, Wemen yuqe şuhhe nefsihî fe ulaîke humul muflîhûn. Bil esl sedeqe weke dibe ji taharetê hatiye. Tethîrun lil mal yek û tethîrun lin nefs. Ji ber ku wextê ku sedeqeyek didê ew sedeqe nefsa te paqij dike ji buxlê, ji tamayiyê, ji ceşe'ê, ji hesûdiyê, ji hijêkirina dinyayê, ji veqa tişta te paqij dike sedeqe ew însanê ku sedeqa dike. Pêxember aleyhi salatu weselam daye xuyakirin gotiye ew ebdê ku sedeqekî didê ku Xwedê Teala qebûl kir û dibê bi destê xwe yê rastê dê û her du weke dibê destê xwe de kîlahuma yemîn û dibê dibê jê re xwedî dike. Yanî ino wek me gotî tu pera tu dikê wextê ku tu diçê bengê tu dixê bengê de fewaid diçin serê. Fel cem Xwedê wextê ku tu pera dixê benga Xwedê de ew mal ji te re mezin dibe. Weke çawa yek ji wa yanî heywana xwe xwedî dike heta mezin bibe, Pêxember dibê aleyhî selat weselam dibê sedeqe jî wilo li cem Xwedê mezin dibe, xwedî dibe, zêde dibe. Mesela mal gelekî xutûreta wê heye ku însan bi heqê wê nane rabe û sedaqata neke û zekata mal nede ew mal ellezîne yeknîzûne ezzehebe welfidde weke Xwedê Teala gotî ew ê ku dixine kenz û diveşêrin û dihlênin û nakine sedaqat û zekata wê dernaxin yanî ewna roja qiyametê Ew zêr û zîvê wan e, ew malê we, dibe toqek ji agirê cehnemê û dikeve sukura wana de. Mal gelek xutûrata wê heye. Pêxember gotiye aleyhîsselatu wesselam, wextê dibêje roja qiyametê însan nalibtê illa çar pirs jê têne kirin, An umrihî fîma efnah, te emrê xwe çi de derbas kir? Wa an şebabihî fîma eblah, te xortaniya xwe te çi kir? Wa an malihî min eyne iktesebehu we fîma enfeqehu we an ilmihî fîma amîle bih. Bala xwe bidinê de her meselek pirsekî tenê jê tê kirin. Illa mal du pirs, te ji ku dê anî û te çi de enfaq kir? Te bi helalî te anî wele te bi heramî anî û te bi helalî înfaq kir wele te bi heramî înfaq kir yanî pirsa mal du pirs ji te tên kirin yanî barê mal ji hemî bara û mesaila girantir e. Xwedê Teala dibakê îbadê xwe dibê îbadî dibê ebdî Enfiq unfiq aleyke. Ji ber ku heqîqeten inu em timam El-xelqu kulluhum iyalullah ve ehebbul xelqi ilallah enfe'uhum li'iyalihi. Em heme iyalê Xwedê Teala ne. Em hemû feqîr in li ber dergehê Xwedê Teala. Çi têr bê çi feqîr bê. Ew ê têr te ne ji mala bavê xwe te ew pere anîne. Ew tewfîqa Xwedê Teala ye. Femezal Xwedê daye te di malê Xwedê derxe. Ya eyyuhellezîne âmenû enfiqû mimma rezaqnâkum min qeblî en ye'tiye yewmun lâ bey'un fîhî ve lâ xulletun ve lâ şefâ'e vel kâfirûne humu'z-zâlimûn. Ew di ayeteke dî de Xwedê Xwedê Teala dîsa weke vê ayetê gotiye, Ve mâ enfaqtum min şey'in fehuwe yuxlifuhu. Ew tiştê ku hûn nefeqê bikin Xwedê Teala ji we re dixelifênê. Xwedê Teala ji we re diewdênê. Wema tunfiqû min xeyrin fe innallaha bihî alîm. Xwedê Teala pê zanê ku tiştê ku we infaq kiriye. Fe xaseten îro em di zerfekî de ne yanî em mihtac in seqafeta sedeqê gelî bire. Xaseten em meha Remezanê de ne ev sedeqa îro Însan gelek hene bi hacet. Mujtema ana hûn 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 yanî çîrokna em his dikin weke dibê pora însan jê spî dibê. Were însan zarokê xwe bavêjê we aniha li çend yanî li çend ciha me bihîst di vî welatê hanê de di Sûriya de yanî zarokê xwe avêtine li şara, zarokê xwe avêtine hedîqa, zarokê xwe avêtine pêşiya misteşfa ew zaroka ku nû çêbûye. Danîne gotiye wellahî heqê şîr û hefada min re nîne, heqê mesrûfa we, heqê nan min re nîne ez ji zarokê xwe re biqedimênim. Yanî zarokê xwe tavêjine şara. Fe îro em di va zirûfa de feqîr hene û mihtac hene. Em mihtac in seqafeta sedeqê di nav xwe de ku em bela bikin. Ana em werin ser adabê sedeqê piştî ku me girîngiya sedeqê da xuyakirin, piştî ez bênim bîra temaşevan û guhdara nemra ê ku tevlî me bibê ser nemra erdî 429 101 ê ku tevlî me bibê ser nemra erdî û ê diriya WhatsAppê re ser nemra 093 82 80 81 4. Hemî ew adabê sedeqê weke hemî tiştî, hemî îbadata û hemî emalê baş serê hemî tiştî el-îxlas lillah azze we cel. Înno te wextê ku tu sedeqê didê tu ji bo wecihê Xwedê bidê. Çi manê? Wek meselek kurmancî heye dibêje divê yek nanî li ber avê çû got hema ber xêra dê û bavê min bê. Mezal tê sedeqê bikê, mezal tê perê xwe bidê, bere niyeta te ji bo Xwedê bê. Bere ixlas hebê tê de. Ne ji bo xelk behsa te bikin, ne ji bo wesfê te bidin, ne ji bo riyaiyê ye, ne ji bo sumetê ye. Ev hemû bere ne di hesaba tê de bin. Ji ber ev hemû wê herin. Ev fanî ne, ya baqî li cem Xwedê Teala ye. Fe wextê ku niyeta te ji bo Xwedê bê, Xwedê Teala ji te re. Hez kin vê çîroka xweş, dibêjin divê carekî emîrek hebû li bajarekî, dibê gote eskerê xwe ku umala bigirin û camîkê hûn ê ava bikin, hûn nahêlin kes wereqekî têxiyê de. Heme ber ser nefeqa min xas bê û camî ber wê ser navê min bê. Teqrîben camî bi dest yanî hat avakirin hindik ma divê carekê rojkê ê Emîr Raza heye meyzandiye ew camî ew camiya ku wî perê xwe ava kir meyzandiye bi navê pîrekekê ye filan kesê camiya filan kesê keça filan kes. Dibê ê melik ew ê emîr xew şiyar bûye yanî bi tirs rabûye. Qame fezî'en. Gotiye ev çilo? Ev ev camiya hemi perê xwe ava kiriye. Ev kî ye eva ku camiya min bûye bi navê wê ne. Fe dibê aciz çû cem umala û cem esker got min negotiye we bere kesek tişkî neke vê camiyê de. Dibê wellahî kesî tiştek nekiriye de me nehiştiye alem hatin û got em dixwazin xêra xwe bikinê de me nehiştiye kes tişkî bikiye de ille perê te xalis perê te. Welakin perê wî çi dixistiye de ji bo xatirê bi navî wî bê û weke dibê li dinyayê digerê li sumetê û navê xwe digerê. Dibê filankesê keça filankes kî ye di vî welatî de? Dibê wella pîreke feqîr a, mala wêna li wêda hene ye, pîreke bi tenê ye, feqîr e, tişkê wêna nîne heta ku bixê camiyê de. Gotiye ka her bakinê de ber werê. Dibê wextê hatiye tirsa heye feqîrê gotiye emîr te dixwazê, hatiye gotiye te te çi kiriye heta ku te te çi xistiye vê mizgeftê de, vê camiyê de? Gotiye wellahî tişkê min nîne ez biximê de. Got naxwe te çi kiriye heta ku me ev xewna hanê dîtiye? Got welleh rojkê ez vere derbas bûm wilo dilê min êşeha ku perey min nînin ez jî camîkê ava bikim yan ez perena bixim vê camiyê de mala Xwedê de dibê min dît ew dewarê ku ew hesp ê ku mewada pê dikişênin min meyzan tîne û dinya germ e min jî rabû mistilak av aniye min daneye ber wan e yanî min av daye we. Ew sebeb sedeqe bi avê kir, Efdelu sedeqetî siqyul me, wê ji bo Xwedê kir ew jê hat. Ino ew av qedimande ji we heywana re, Xwedê Teala ew camî li cem Xwedê bû bi navê wê pîrekê nebû bi navê emîr. Fe serê hemî tiştî îxlas e. Ew ê pîrekê neqe ji bo Xwedê kir ew tişt. Fe ji ber wilo ew camî bû bi navê wê ne, nebûn bi navê li ku dê, belkî wê li dinyayê bimêne bi navê melik. Ema li axretê ew ew camî bû bi navê wê pîrekê. A duduwa sedeqa ku ji malê helal bê. Ji ber ku Xwedê Teala tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Fe yanî çê nabê insanek ji malê heram rabê bê ez ê sedeqa bidim, sedeqa wî ne qebûl nabê. Ji ber ku Xwedê Teala dibê innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Ji ji adabê sedeqê yanî bi nisbet ê ku didê jî û ê ku dibê jî her du. Bere bi çavê hindik il sedeqa piçûk nemeyzênin. Tu nizanî. Rubbe sedaqetin, rubbe dirhemin sebeqa elfe dirhem. Tu nizanî. Weke vê pîreka me gotî, hinek av qet dimande ji we heywana re. Xwedê Teala ew ecrê mezin daye de ew camî bû bi navê wê ne. Û hinek hene bi melayîna serf dikin, welakin ne ji bo wecihê Xwedê ye. Tu xêra we ne jê nayê. Fe bi bere bi ji ber wilo Pêxember selam gotiye, Ittequn nara welew bi şiqqi temre. Yanî bi qetek xurme. Pêxember dibêje aleyhî selatû weselam, dibê ya me'şeren nîsa, xaseten pîrek, wilo tişta wilo piçûk dikin yanî weke dibê bi çavê kêm li tişta dimeyzênin, dibê la tuheqîrenne caretun li caretiha şey'a welew lew quddime leha welew firsîne şatin. Firsîne şat yanî weke dibê simikek. Yanî wextê em bê ser û pê ew pî, ew simka henê. Weke dibê hinek mereqe pê re bêşter were qedimandin, nebê ma ev çi ye? Yanî piçûk lê nemeyzêne. La yuheqîrenne, hedîsa Pêxember aleyhî selatû weselam bê, la tuheqqir minel me'rûfî şey'a. Hetta welew en telqa exake bi wechin telq. Yanî perê te nîne tu bidiyê de, bi di wecihî de bibeşe. Ev ne sedeqe ye. Hetta el-kelîmetu teyyibe sedeqa. Yekî hat mihtac bê te, te nikaribê jî bidiyê de, perê te nîn, gotina xweş bêjiyê de. Fe Xwedê Teala dibê, Ve enfiqu mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt feyequle rabbî lewla exxertenî ila ecelin qarîb. Ev jî mesela Ino insan ca hinek hene destê wan nagerhê sedeqa bikin. Fe çi dikin? Yanî wesiyetê dikin. Na îştehat di heyata xwe de bide. Bi baz û bi lez bide, tu nizanê mirin kengî tê. Xwedê Teala gotiye, Ve enfiqu mimma rezaqnakum min qeblî en ye'tiye ehedekumul mewt feyekûle rabbî Lewla exxertenî îla ecelin qarîb feassaddaqa we ekun mine's-salihîn. Meyzê subhanallah dibê wextê ku mirin tê însan ewwel temennî dikê dibê bes ku ez vegerhim ez sedeqekî bidim. Hingî dibînê xêra sedeqê çiqasî heye. Fe wextê ji we werê xwe bi hêviya zaroka ve nehêlin. Kurmanc dibêjin dibê mal ne ji zaroyê qenc re bike û ne ji zaroyê neqenc re bike. Ku zarok qenc bê ew ê ji xwe re kê, ku neqenc bê ji xwe nehêjayê ti jê re bikê. Fe hûn ji xwe re bikin. Pêxember aleyh selam bi gotiye, Ecîb e, hinek hene malê weresê wan e, ji ber dilê wa şêrîntir e ji malê wa bi xwe. Fe gotin ya Resûla me ev kî ye evê ku malê weresê wî şêrîntir e ji ê wî? Got evê ku sedeqat heyata xwe de nakin, sibe wê bimirin ew mal wê bihêlin ji wê zarokê re. Ew zanê ew zarok sibe wê qenciya peyda bikê wele na. Fe yanî çîrok gelek ser vê mijarê hene em naxwazin gelek wextê me jî teng e. Ji adabê sedeqê em bikemlênin eno wextê ku te sedeqe de neke eziyet, neke minnet ser ê feqîr. Nehêle ku pê bihsihê eno yanî te nefsa wî na şikand. Ew her carekê tu wî bibînê tu bênî bîra wî tu bê wela tê bîra te filan wextî wextê min filan tişt da te. Yanî ev weke dibê eziyet e. Fe dibêje Xwedê Teala gotiye La tubtilu sadaqatikum bil menni wel eza kellezî yunfiqu malehu ri'a'en nas. Îzen wextê ku tu minnetê bikê te heqîqeten te xêra Sedeqa xwe te betal kir. La tubtilu sedaqatikum bil menni wel eza. Ji ber ku heger ê ê muteseddiq zanibê çiqa xêra sedeqê heye, wellahî pêxember dibêje aleyhî selatu weselam, dibê wellahî ê muteseddiq ê têr haceta wî bi wê sedeqê bêhtir e ji ya feqîr bi wê sedeqê roja qiyametê. Fe wek me gotî ji ber ku ew sedeqa ku tu didê zanibe ewwelen dikevê destê Xwedê Teala de beriya ku bikevê destê ê ê feqîr de. Û wextê ku te sedeqe jî da ji adab e ino te sedeqe da wilo bi dilekî wilo safî bide. Yanî wilo bi bere nefsa te pê mirtah bê. Diya me Aîşa lê me guhdar bikin. Çi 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 dikir? Diya me Aîşe pîreka Pêxember aleyhî selatû weselam Ummul Mu'minîn radiyallahu anha razîbûna Xwedê lê bê. Digo wextê ku diraşt dirhemekî dixwest bike sedeqa digo diatirand bêhna xweş lê dikir digo evna wê kevê destê Xwedê Teala de. Yanî Innallaha tayyibun la yeqbelu illa tayyiba. Û dibê wextê ku sedeqet da ê feqîr ne wilo dikir destê xwe bi ji banî ve dayê de destê xwe divekir ji ber ku ê feqîr bi bi mezelletê û bi îhanê nehsihê ew ji destê wê rajiyê de. Yanî Pêxember dibêje aleyhî selatu weselam dibê el yedul ulya xeyrun min el yedis sufla. Fedixwest destê wê ê danê ê ê nimzibê Ê li xwar bê û ê ku bistênê ê feqîr li ê bilind bê, banî bê ji bo xatirê bi xwe bi mezelletê ew bi îhanê nehsihê. Û sir û sedeqa heya ji we werê sirriyet. Yanî a niha hinek hene sedeqa dikin, meselen wê sellata çêkin, wê bê wele filan kes e, ew navî dinivîsênin. Ew wele meselen filan emeliyat çêkiriye. Baş e, te rihek înqaz kir, Te da talibê ilm, te da feqîrekî, te aîleke sêwî te tebennî kir, ratibek şehrî te jêr şiyan. Bere timam bere sir bê neqebîna te û Xwedê Teala de. Fe Xwedê Teala dibê in tubdu sadaqat fe ni'imma hiye we in tuxfuha we tu'tuha el-fuqaraa fe huwe xeyrun lekum we yukeffir min seyyiatikum wallahu bima ta'meluna xabîr. Ji adabê sedeqê jî wextê ku we sedeqe dan bera li ê feqîr bigerihin, ê ku bi hacet bê. Ne wele ana gelek hene digerihin. Ew na Pêxember gotiye aleyhî selatû weselam ew ê ku digerihin û haceta wana nebê tên roja qiyametê piça goşt ser wecihê wana nîne. Tên weke heykel azmî tê. Fe ew ne ne bi hacet bû û digereha weke dibê ino rûyê wê ne rû nemaye. Weke em bêjin wela rûyê wî ne şiştî ye bi kurmancî. Fe fe roja qiyametê tê goşt ser wecihî nemaye ji ber ku heya ne ser wecihî nebû digereha û haceta wî nebû. Fe bigerihin li wana ew kesê ku Xwedê Teala weke wesfê wana daye yehsebehumu Ennasu egnîyaa mine't-te'effuf, hingî efîf in, hingî izzet nefs cem wa heye, hingî destê xwe ji hemû kesî re navekin, welew haceta wa heye naçin devê deriyê kesî li wa bigerhin. Îro gelek hene muwezzif in, ratibê wana 100,000 e, 125,000 e, 150,000 e, bes îro heqîqeten aîlek biçûçik 500 600 hezar yanî ti carî têra wê na nakî. Li wa bigerhin. Ew kesê ku yanî bi wa re heye bê jî bes têra wana nakê. Li wana bigerhin û bidine wana ji ber ku ew na wecihê wan nîne ku rabin destê xwe ji kesîr vekin ew izzet nefs li cem wana yanî efîf in nefsa wa efîf e. Yanî adabê sedeqê yanî xaseten nuqtek muhim ew jî heye wextê ku ew ê muhtac ku ehlê te bin. Xwedê Teala gotiye we ulul erhamî ewla ba'duhum bi ba'd. Însanê ku me ku me gotî xêra ehlî wî tê de nebê xêra kesî tê de tune ye. Febera Xêra wî û qenciya wî bere li ehlî wî bê. Wextê ku tu dixwazî sedeqa bikî, ewel jî li ehlê xwe, tefequda ehlê xwe bike. Meyzêne kiya kî bi hacet e, kî feqîr e, kî tiştek wî tiştek jê kêm e, bi te xilas kirin, vêce nûka bigerhe bide misilmana jî. Fe ev ji edebê sedeqê ne û edeba talî em ê pê dawî bikin xeleka xwe ya îro. Ew sedeqa wextê ku dê bere ji başê malê te bê. Na wela heme tişkî xerabe bê, tişkî yanî selahiyeta wê çend rojek mane, yela ez ê bikim zekat yan ez ê bikim sedeqa, ez ê bidim feqîra. Feqîra pê bi jehrî bikevin, ew pê tesemûm bar çê bibê. Na, Pêxember dibêje, Xwedê Teala gotiye, Len tenalul birra hetta tunfiqû mimma tuhibbûn. Pirsek do jî bi me re hene, Hukum çi ye? Pirs dibêje, dibê hukmê pîreka ku sedeqa ji malê zilamê xwe didê. Ez dixwazim li vir bidim xuyakirin bi şeklekî wilo tefsîlî. Yanî pîrek tefwîd wextê ku zilamê wê ne tefwîd xas heye û tefwîd am heye. Meselen zilamê wê jêr got Hermet ez te tefewidênim tu çi teserûfê di malê min de bikê tu mufewedî. Tu hur î. Ew meselen tefwîdek xas heye, filan sedeqê, filan wilqa pere bide filan malê. Ev tefwîd xas e û edî am e. Ve wextê ku tefwîd xas dabê te bi tiştekî, te teserûf kir, ew tefwîd am ter hebê û te da ji malê wî ne, guneh ser te nîne. Emma bê ilmî wî ne, çênabê tu teserûfê di malî wî de bikî. Tu bidê ehlê xwe wele tu bidê keskî, çênabê. Taban hinek dipirsin mesarîfê yanî sedaqata çilo ne? Yanî îro gelek munasebat hene. Dibêjin dibê dibê luqmetun fî batnî caî xeyrun min bînaî elfî came. Teyib baş e çima hema we bi camiya tenê girtiye? Ma eno ev nesibênin Şêx Ebdulqadirê Ceylanî re û ev heqîqet ev gotin batil e yanî. Ev gotin ne ne ya Şêx Ebdulqadirê Ceylanî ye. Yanî çima hûn nabêjin ew Ew mesarîfê ku li eza serf dibin bere bikevê ûrê feqîra de, bi melayîn e. Ew mesarîfê ku li daweta serf dibin bere bikevê ûrê feqîra de. Ew mesarîfê ku sersalê, ew fîşek, ew fîşek û ew fitaşê ku hûn dipeqênin û ew mesrûfa ku hûn dikin ber ew bikevê ûrê feqîra de. Ew îhtîfalatê Îd Mîlada û hûn bi sedê hezara hûn deynin ji bo saetkê duwa ber bikevê ûrê feqîra de. Hema wê çin û ên. Luqmetun fî batnî caî xeyrun min bînaî elfî came. Çima em behsa vê hemikî nakin? Qencî nayê cezandin û divê însan weke divê mikyaleyn li cemê nebê. Em ê bi hemikî bibin. Ev mesarîf, ev butûnul fuqera û ê birçî ewla ku werê teqandin û weke divê wilo boş herê. Eslen xêr û qencî û sedeqat hemî ji ehlê camiya û ji ehlê ê ku tên camiye ê ku derî lê teng dibin û ê ku nema derî li pêşiya wî dibên li cihê camiye heta ku emelîke wî hebê wele mihtac bê wele hacetek wî hebê. Em hatin dawiya xeleka xwe ya îro ji adabê sedeqê hûn bimênin di xweşiya de inşaallahu teala Xwedê Teala roja we qebûl ke. Weselamu aleykum werahmetullahi weberekatuh.